لروجهات کوردستانê tenê di meha yekê ya vê sala nû de 14 kolber ang û kasibkarê li ser sinoran. Li Rojavaya Kurdistanê ji wan re dibêjin kerraş li ser destên hêzên rejîma Îranê hatine birîndarkirin û kuştin. Li gor amarên tomarkirê li navenda amar û bilgeyên rêxirawa mafê mirov Hingaw bilav kiriye. Li meha çileya pêşiyê ya sala nû de herî kêm 14 kolber kerraş li ser sinûrê Kurdistanê hatine kuştin û birîndarkirin. Diriya guleyên zindî yên hêzên çekdarên Îranê re. Li gor vê raportê 2 kolber û kasibkar hatine kuştin û 12 jî hatine birîndarkirin û 2 ji wan zarokên jêr 18 salî ne. Kasibkarên ku hatine kuştin li van parêzgehên Kurdistanê bilav dibin. Li parêzgeha Kirmaşan para herî zêde ye. 11 halet hatine tomarkirin. Ev kuştî û birîndar bi van şêweya bûne. Guleyên zindî 9 kes birîndar bûne. Rûdawên suriştî 4 halet 2 kuştî û 2 birîndar. Li parêzgeha Ormiyê 2 kasibkar birîndar bûne û li parêzgeha Sinê 1 kasibkar hatiye kuştin. Li parêzgeha Kirmaşa 10 kolber ang û kasibkar birîndar bûne û 1 jî hatiye kuştin. Ev birîndar û kuştî li ser destên hêzên sinûrî û hêzên emtîzamê Îranî û sopayên pazdarên Komara Îslamiya Îranî bûne. Rejîma Îran ya serkûtker û tapeser ji bo xelkê Rojhilatê Kurdistanê çi ferq û cudayiyê nake di navbera xelkê Rojhilat de. Ji mamostayên zanîngeha bigire heta melayên mizgefta heta wekû jin û bermalî û kevaniyên malan û zarok û xwendevanên zanîngeh û dibistanan û keç û lawên çalakvan di raperîna jîna emînî de girtin, revandin, eşkencekirin û kuştin alavên rêgirîkirina hêzên rejîma Îranê ye li dijî berxwedana cemawariya Rojhilatê Kurdistanê û miletê Îranê.